Cesaret bi aqlemandî. Ruxmî ye ku hin caran wê aqlemend be ku em bi eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin, divê em di şahîdiya xwe de werek û vegerîn bin. Ev rege ji zulma ku li Orşelîmê hat serê Îsa di destê wan kesên ku ew red kirin û gotina wî red kirin. Ka em wan rewşan binirxînin. Îsa di dema cejna Qurbanê de li Orşelîmê bû. Em van peyvan di beşa heft ayeta 28 de bixwînin, Wê demê Îsa di perestegehê de hîn dikir û wî dengê xwe bilind kir û got, Hûn him min nas dikin û him jî dizanin ku ez ji ku dêrê me. Û ez bi xwe nehatim, lê belê yê ku min şandiye rastî ye. Hûn wî nas nakin, ez wî nas dikim, ji ber ku ez ji wî me û wî min şandiye. Li ser vê yekê wan xwestin ku wî bigirin. Bêguman ev atmosfekî pir êrkşar e. Em berdewam bikin. Lê belê qet kesekî destê xwe neavêt ser wî ji ber ku saeta wî hîn nehatîbû. Lê belê ji gel pir kesan bawerî bi wî anîn û gotin, Dema ku Mesîh were ma qey ji yên ku ev dike di hîn jî zêdetir elimatan çêbike? Ka em binêrin çi çêbû. Ferîsiyan bihîstin ku gel di derbarê Îsa de van tiştan diaxivin û serokên kahînan û ferîsiyan ji bo girtina wî karmandin, şandîn, lê yê rastiyê wan nikarîbû wî bigirin. Û em ê di ayeta 45an de bibînin ku Ferîsiyan dema ku kerman çandibûn ji bo wî bigirin, gava ew bêyî wî vegeriyan li wan qîriya. Em ayeta 45 bixwînin, Di wê navberê de Kaand vegeriya cem serokên kahînan û Ferîsiyan. Vana ji karmendaran re gotin, Ma we çima wî neanîn? Karmandan bersîv dan, Ti kes ti jarî mîna vî zilamî negotiye. Eşkere ye ku di vê navberê de muciziyek çêbû, ji ber ku Xwedê bi hukimdarî destwirdanî dimîne bû, em ê hilwêdanên mirovê bibîne, lê em ê di van hemû bûyerên di îbadeta Xwedayî û rêzkirina Xwedayî jî bibînin. Hemî tişt hev bû û temam dikirin, em bala xwe bidin gotinên ku bên, Ferîsiyan bersîv dan wan, Ma hûn jî hatin Cewt kirin, ma ji serokan an jî ferîsiyan ti kes baweriyê bi wî aniye? Û bi awayê ev pirs vê rastiyê eşkere dike ku ew ji wan re metîziyekî rastîn bû çimkî wan wek endamên Sanhedrînê gotin, Xebera ferîsiyên mayî çi ne? Ma ew ê bersîva wî bidin? Ew ditirsiyan ku ew ê temaşvanên xwe winda bikin da di nîqaşên xwe yên li dijî Îsa de piştgirtî bidin mirovan. Ka em binêrin çi çêbû. Yek ji wan me berê li ser wî axivîn, navê wî Nîqodîmos e. Nîqodîmos got, Yekê ji wan bû û ji berê ve bi şev hatibû cem Îsa, yek ji wan, bi gelemperî tê wetayê yek ji hefte endamên Sanhedrin. Ev karê wî ye û endamekî ji koma ku katîbû şandîn û Îsa bigirin ji wan re got, Ma zagona me heta ku mirovekî guhdarî neke û hînî tiştên ku ew dike jî nebe deraziyê li wî dike. Bê guman li ser wî zivirîn, wan bersîv dan û ji wî re gotin, A na, ma tu jî ji Jelîlê yî? Bi gotinekî din, ma hûn ji mîna 12 zilamê ku ji Jelîlê ne û li pey Îsa diçîn? A na, ma tu jî ji Jelîlê yî? Lê bigere ku binêrîn ji Jelîlê tu pêxember dernakeve. Eşkere ye yê ku qewîmî ew e ku Nîqodîmos bêdeng ma, ji ber ku ew ji aliyê mirovan ku ew yek ji wan bû rastî me ditirsiya giran hat. Di vê keliyê de me nizanîbû ku rewşa wî ya giyanî çi bû, lê di şeva ku wî Îsa dît û Îsa jê re got ku divê ew ji nû ve çêbe, vê gotinê bala wî kişand. Di jiyana wî de tiştekî diqewîmê, belkî di wê demê de bawermend ma. Lê bi dizî, ji ber ku em ê bixwînin ku piştî Îsa hat xaçkirin û mir, Nîqodîmos bawermendekî veşartî bû û ew bû ku cesedê Îsa ji xaçê da xist. Dema ku em digihîjin vê beşa Mizginiyê Yuhenna, em vê mijarê bibînin, lê ya rast ew e ku ew gelek metîsî bû lewma jî bêdeng ma. Û em dikarin vê yekê fêm bikin ji ber di jiyana me ya îro de gelek kes hene bi tişt û metirsiyên bi heman rengî re rû bi rû dimînin. Dibe ku di jiyana wan de bibe sedema xeteriyê. Divê em li hemberî vê hestdar bin. Rastî ev e ku carinan şandiyan nedikarin bêdeng bimînin lê ev rewşek pir taybetî bû, li Oreşelîmê keremet dikirin û di zindanê de jî diman. Di karên şandiyan pênc de em ê bibînin ku ev bûyer hatine tomarkirin. Ev piştî ku dêr çêbû ya ku serokên ji hiwan jî şandiyan re got ev e, Bona ku hûn bi vî navî nedin hînkirin, me temînekî qenc ji we re kir. kirin û ava ye wî bi hînkariya xwe vo Erşelîmê tijî kirin û hûn di vê nêta de ne ku xwîna vî zilamî bi ser me bînin. Ji bo ku em vê rewşê fêm bikin, divê ku em li ser gotina Oreşelîmê bisekinin. Gava ku wan ji Îsa pirsîn, berî ku ew hilkişî, Îsa ji wan re got, Ma hûn ê padşeh vegerin Îsraîlê? Ji wan re got, Ne hewce ye ku hûn deman û zemanan bizanibin, lê vegerin û li Oreşelîmê li benda bimînin. Û paşê wî ji wan re got, Gaziyê wan bikim, çimkî hûn ê bibînin şahidên min ya yekem li ku derê ye. Li Oreşelîmê ye û paşê li Cihûstanê û paşê li Sameryayê, paşê heta dawiya dinyayê. Û ji bo ku em Oreşelîmê di dema Îsa û dema şandiyan de fêm bikin, divê em fêm bikin ku Qeyserê Romayî desthilatiyê daye Cihûwan li ser gelê Oreşelîmê û Cihûtiyê. Azadiya wan hebû û mafên xwe pêk bînin û pirsgirêkan çareser bikin. Tiştê ku mafê wan tê de tîne bû ew ê ku ji bo xeletiyekî li gor nêrîna xwe yekî bikujin û ji ber vê yekê ew çûn ba Pîlatos û Romayê da ku destûra xaçkirina Mesîh bistînin, ji ber ku ev yek li gor zagona Romayê qedexe bû. Ew dîsa jî li Oreşelîmê bû gava Stîvan li ber Sanherîdînê sekinî û hemû xelkê rawestan û şahîdî kir, wan ew dan ber keviran. Ev yek li dijî zagona Romayî bû, lê ev çarçovaya ku em tê de bixwînin ku şandiyan van ayetan da çi gotine. Em ji nû ve ayetan bixwînin da ku çarçovayê fem bikin. Bona ku hûn bi vî navî nedin hînkirin, me temiyekî qenc ji re kirin û avay û weva hînkirina xwe va Erşelîmê tijî kirin û hûn di vê nêta nêta ku xwîna vî zilamiyê bi ser me ye bînin. Lê belê Bitros û şandiyan bersîvê dan û gotin, Hewce dike ku mirov ji mirovan zêdetir li Xwedê îtaet bike. Li vir çarçovayekî pir zagon û tiştê ku li Oreşelîmê diqewimî. Bi desthildariya Cihûwan re têkilidar e. Tiştê ku Petros û şandiyên mayî gotin, tê vê watayê, hûn fêm nakin, ey birayên me yên Cihû, ey Sehanderên yê ku li tevahiya Urşelîmê û Cihûstanê ne, Îsa emir kir ku ew ji me re şahîdiye bikin û em nikarin bêdeng bimînin. Û li vir em herin ravekekî girîng, em nikarin daxuyaniya ku Petros û şandiyên mayî gotinê bistînin, Û em wê ji hemû çanda cîhanê ya îroyîn re giştî bikin, ji ber ku carnan wekî ku bi Nîqodîmos û yên din re qewîmî, divê em bêdeng bimînin, îro bawermend hene ku bi dizî, bi pirsgirekekî bi vî rengî re têdikoşîn dive em bi wan re hev xemiyê bikin ya em dîsa regezê bi bîr bînin. Ruxmiye ku hin caran wê aqlemend be ku em bi eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin, divê em di şahidiyê xwe de werêk û vekirî bin. Ev me digihîne pirsa karanînê û diqetkirinê. Em çawa diyar bikin ku kengî bêdeng bimînin û kengî bi cesaret baweriya xwe bi Îsa Mesîh eşkere bikin? Dibe ku di çandekî ku tê de azadiyê vegotina baweriya xwe de hebe, lê dibe ku demek were ku hûn wê azadiyê winda bikin. Wê demê hûn ê bi cidî bifikirin ka mirov çawa peyama Mesîh bi aqlimendî ragihîne. Ev e ya ku Pawlos di nemaya xwe ya ji Kolosyan re nîşanî dikir. Gava ku ev gotin got, Li dijî yên ku li derva ne bi zanyariyê ve bimeşin, ji ber ku ew mirovên ku di navbenda dinya Romayî de dijiyan. Di hewêdorekî erîkşar de ew bi cihûwan re ne li Oreşelîmê bûn, lê di cîhanekî pûtperest de ku neteweyên di bin serwerên Romayî de ne, fersendê bistînin û li dijî yên ku li derva ne bi zanyariyê ve bimeşin, bona hûn bizanibin ku ji her kesî re ka di bi çi awayî bersîv bête dayîn. Bila gotina we mîna bi xwe ve hatibe perwerde kirin. Her tim bi xêrê be ji ber ku vê yekê Petros di rewşekî din de got, Ji her yekî ku ji vê sedemê bipirse, her tem bi hunermî û bi hurmetê ve bana bersivdanê amade bin. Van peyaman bi taybetî ji bo mirovan ku di hewîrdorekî êrîşkar de dijîn, Talîmetan didin me, ev mirov hewce ye duayên me de û Xudanê me di bersîvên wan de şirzayî bide wan. Di heman demê de ji bo malbatên xwe ji xeteriya mirinê ya ji ku ji ber mikurkirina wan bi Îsa Mesîh gef dike, biparêzin. Lê tiştekî din jî heye ku em dikarin wê ji vê axiftinê bistînin û wê di jiyana xwe de bi cih bînin. Ku qet bi kêr nayê û em li ku dêrê bijîn jî em ji baweriya xwe an jî ji ciyûnana li pey Îsa Mesîh şerm bikin. Pawlos ev gotin got, Ez ji Încîla Îsa şerm nakim û bawermend in hene ku îro bi me re dijîn, mixapin, em red dikin ku li xwargehekê serê xwe xward bikin û dua bikin, ji ber ku naxwazin kes bizane ku ew bawermend in. Eger mebesta wan ev e, bê guman di baweriya wan de pirsgirikek heye. Divê em qet bi Îsa Mesîh şerm nekin. Çawa em ê pêk bînin ev bi rekeza ku em ê carekî din pê dawî bikin va girêdayî ye. Ruxmî ku hin caran wê aqlemend be ku em bi eşkereyî li ser baweriya xwe neaxivin. Divê em di şahîdiya xwe de wêrêk û vekirî bin.